De penavekê de li İstanbolê ku ji civaknasiya Tirkiye ve hatı borî xistin civaknasên vîskarê Mezeniyê Türk Doktor İsmail Beşikçi dibêje çaresekina pirsgirêka Kurd kilîda demokratîzîkirinê ye li Tirkiye û heta ku astengî li ber dîtin û nêrîn û xwe fedakariyê hebe derfet û delîveya pêşketina zanistî jî nabe. Sosyologê navdar Doktor İsmail Beşikçi qetçiya xwe nayê Beşikçi li İstanbolê di panelek ya jaliyê komeleya sosyologan yani ya civaknasê Türkiye ve hatê pêkanîn de axivî û got li Tirkiyeyê serê hemî gireyan digere ser doza milletê Kurd ya rewa. Wî got heta mirov dikare paqijîya behra İstanbolê jî bi vê mijarê ve girê bide. Beşikçi diyar kir ku hêz û dinamîzma ku Tirkiyeyê ber bi demokrasiyê ve biguherîne jî milletê Kurd û talebên wî yên rewan e. Wî carek de dazanîn ku îdeolojiya fermiya sîstema siyasiya Tirkiyeyê ji ber doza milletê Kurd qedexeyên giran danîn ser rewşa xwe îfadekirina bîr û bawerî ye. Beşikçi got heta sînor li ber aşkerekirina bîr û bawerî û xwe îfadekirinê hebe dê derfeteyên pêşketina zanistiyê nebin. Mercê pêşiyê ji bo pêşketina zanistiyê ew e ku azadiya xwe îfadekirinê bêsînor be. Anayasalara baktığımız zaman örneğin 1950 yıllarında Beşikçi got bo numune li Tirkiyeyê komeleyên lêkolînan yên bi navê zanistiya siyaset û civatê hatin damezirandin. Lêgotina Kurd û Kurdistanê qedexe bûn. Li Tirkiyeyê üniversite hatin damezirandin, lêgotina Kurd û Kurdistanê qedexe bûn. Demek ku bikaranîna navê Kurd û Kurdistanê qedexe be, dê zanîn û elim şewa bikare bi pêşkeve. Sosyologê navdar balkeşa ser rewşa guhertinê li Tirkiyeyê jî û got darizandina Kenan Evrenê serkêşê kodetaya 12 îlonê gelek giring e. Wî got ger beriya salekê hinekan bo wî gotibûya dê rojek bê ku Kenan Evren bê darizandin, wî qet bawer nedikir. Wî got divê ne tenê Kenan Evren bê darizandin, divê rewşa wan üniversiteyan ku ünvan û payeya profesöriyê didan Kenan Evren jî li ber çavan re bên derbas kirin. Alîmê navdar dilovanê doza milletê Kurd niyet heye ku di rojên pêş de seredana Kurdistanê jî bike. Ev seredana Beşikçi dê bibe seredana pêşiyê ya ku ew derdikeve derveyî sînorên Tirkiyeyê. Heya niha di serî de Amerîka û gelek welatên Ewropayê xelatên cesareta parastina azadiya zanistiyê dane wî û ew dawetî welatê xwe kirine. Lê wî xelatek tenê jî qebûl nekir neçû welatek tenê yê derve jî. Ji ber ku wî bi îsrar digot ked û pêşgiriya hemî welatên Ewropayê û endamên yekîtiya netewêyan di dagirkirina Kurdistanê de heye. Ew alîmê Xwedan Romet dê cara pêşiyê seredana xwe ya derve bo Kurdistanê, bo Kurdistan azad bike. Hêviya me jî ew e ku ew û Kurdistan hevdû baş hemrêz bikin. Emine Çelebi, Kurdistan TV İstanbul.